Bismillahirrahmanirrahim. Gelê Müslümana rokî 24 saet e. 1440 deqa ye. Şa gelê Müslümana emîro vê soriyê ji xwe bipirsin. Di rokî da çiqa Xweda di bîra me da ye. Yanî Xwedayê Teala bi saeta di bîra me da ye yaxud bi deqa di bîra me da ye. Di rokî de em çiqa qeder ji bo Xwedê xeber didin, em çiqa qeder ji bo Xwedê difikirin. Çika em viya xwe kontrol bikin. Gava ku me viya me viya cewaba wî da, em karin bêjin kî ku îmana me çiqa qeder quwetlî ye yaxud çiqa qeder zeîf e. Mesela em hinkî hinkî bifikirin çika pêr çiqa Xweda di bîra me de me pêr ji bo Xweda çi kir. Do çiqa qeder Xweda di bîra me de bû û îro heta ana çiqa qeder Xweda ketiye bîra me. Gavak em cewaba pêr, cewaba do, cewaba îro bidin, texmînen em karin cewaba sibê jî bidin ku Xweda sibê çiqa têkeve bîra me. Ateca gelê Müslümana êk me aniye dinyayê Xweda ye, êk wê me ji vê dinyayê bibe Xweda ye û êk wê hesab ji me bipirse tenê Xweda ye, ji Xweda pêştir ti kes nikare hesab bipirse. Gava ku tê yarişmaya em dibên ti kes weka min ji Xweda hez nake. En Müslümanê xas ez im, ji xwe cennet ji min re ye. Ema bi gotinê nîne. Îca em viya jî ti carî ji bîr nekin, em ro bi ro, em saet bi saet, deqe bi deqe, saniye bi saniye em nêzî mirinê dibin. Îca nizanim min tişkî da fehmkirinê ya na. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn tev emanetê Xweda.